Li bajarê Îzmîrê ku li rojavayê Tirkiyeyê dikeve bi sedan hezar Kurd dijîn. Hejmarek zêde Kurdan li wir tekstîlê de kar dikin. Piraniyên wan jî ji zaroketiya xwe de di nav karê tekstîlê de bûne û hin ji wan niha xwediyê kargehên xwe ne. Xezal û Feysel Aslan xwişk û biran e ku li navçeya navendî Gazî Emirê li taxa Gedîzê ji bo kampeynên Ewropî li kargeha xwe modelan didrûn û karê fasonê dikin. Li ber de jî markaya xwe ya kincên jinan didrûn û difiroşin. Xezal 20 salin di navê karê da ye û di warê derxistina model de bi pêş ketiye. Ew karê nimûneyê amade dike û kargehê rêve dibe. 88 yani 88 de em hatin ji Mêrdînê em hatin vedira. Nêzîka 6-7 sala hevê çaxam zarok bû zaten em Urlaman. Talîk em hatin İzmîr de dest pê kir. Bi rastî me mecburiyem ketin tekstîlê. Başka iş tune wan bikin. Ji ber ku em Kurd bûn jî zaten li wir jî de zehmetiye bû. İşte me dest pê kir, me îca bûm usta, em bûm eğitimci hani iş makine, iş re elemana dal firmaya meze. Berê niha 15 sala wan jî me got zaman em ê ji xwe re îş yêriya xwe vekin. Ez û birê me dest pê kir. Tirkiye karê tekstîlê de bi serketiye. Lê di salên dawî de tekstîl jî li Tirkiyeyê paş teket. Kompanyê mezin rêya xwe ji Tirkiyeyê birên. Xezal wiha behsa rewşa tekstîlê û zehmetiyên karê tekstîlê dike. Rewşa tekstîlê herkes yani gelek hev ez wan nas dikim ê hevalê me wan jî ana giş qepat kirin. Ji ber ku vergî pir zem bû. SGK premium dibêjin ew pir zem bû. Ji sala 21 vir de gelek hev qepat dike. Çünkü yani sedî set hemen zem hat se. Taye em didrûn zem hat, benzîn zem hat, kiraz zem hat, maaşê askerî ücreti ve ya ew zem hat. Hat ser ji bo vê havî îşê em didrûn jî firma berê niha salkê vê siparîşa distînin. Fiyetê vê dibêjin ama tek her tişt zam dibêjin tu mecbûr tu ji vî fiyeta aynê bidrûn. İş fiyetê hiç zam nabe. Pandemiye devletê tu alîkarî bi tekstîler nekir. Got elemanete sigorta alî bikare bişuğule. İja elemanete jî sigorta bişuğule zaten iş tüneye. Kapat dike ja kire û sigorta vergî tunikar çıkışê jî bide yani yasak. Rastî ne pandemi dest pê kir heya niha em dehinê xwe nikar bidin. Vergiyê, SGK, kîralı pişket ser hev. Gelo jineka rêvebir di karê tekstîlê de çawa tê pêşwazî kirin? Xezal Aslan wiha bersiv da. Ez ji cêkî iş dînim, can gelek çi hani perê wê nepêşîne tamam mı? Murat dikevin tirsê veya direk acaba perê me bidime nerime. Mesela elemanê nühtê gidinare ez pîrekim hepkî ditirsim. Yani çünkü bir çağda dinar yani pîrek tişkî nikare başlamış bikin. Tüm bir yani ne diyeceğim nikarin meçhar bikin. Dikevin wê tirsê. Dinar serê me hête perê wan didiman heta heqê wan jê her kerê bêtir. Xwarina wan her tiştê wan xweş e. Şaş dibînin yani. Rastî gelek cara jî dibînin yani dibem cem gelek zilama şoğlîne ama me tişkî wernedît yani. Helbet weka gelek sektoran tekstîl jî di bandora pandemiyê de maye û bi hezaran kargeh hatin girtin ku krîza heyî karê vê sektorê jî girantir kiriye. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, İzmir.